Em dibînin hîn jî kiryar yê ku di demên berê de dihatin kirin hîn jî dewam dikin. Mînaka herî berbiçav jî kuştina welatiyekî ji gundê Şîtkayê yê bi navê Adil Ebdulhenan Ne'san e. Baş e heta çi astê mirov dikare bêje hîn jî nearamî û ew kiryarên ku li Efrînê berê dihatin kirin bi kuştina vî welatiyê re jî hîn li nava Efrînê de hene. Dembaş dembaş ji bo hemî şopdarên Qenata Rojava TV û destpêkê em dibin serê we sax be serê hemî malbetên me yê Kurd li Efrînê sax bin. Ji xwe em nikarin niha bêjin li gorî rewşê heyî û rewşê ku derbas dibe aramiyek tam heye. Ji ber ku ev demek in yên nêzî vê mehê dawî bi taybet piştî kerwanê heştemîn ji xwe Xalê Adil jî kerwanê heştemîn ku derbasî bajarê Efrînê bî. Piştî wê kerwanê de heya niha rewş di milê ewlekarî de û vehesiyê ku milet ku tê de derbas kir bi rastî tune ye. Ji ber ku her çend roja bûyer in diqewimin. Yanî ev demek in em mînin bîra xwe jî beriya beriya vê çend roja welatiyek dî li aliyê navçeyê Cindirêsê Tearûdê îşkenceyê bî. Ji xwe Apê Adil kesekî ku em bêjin biçûk e yan jî muşkileyê wî heye tune bî. Apê Adil ji xwe kesekî bi temen 66 sal in. Piştî ku vegerî cî û warê xwe her tim diçî nav zîviyên xwe, nav erdê xwe li milk dar zeytûnê xwe serî kir. Û her tim hêviyê wî di bin 8 salên koçberiyê de ew bû ku vegerê li ser welatê xwe jiyana xwe dest bide ku nav erdê xwe de bê, nav zeytûnê xwe de bê. Beriya vê bi çend roja beriya ku ev bûyer biqewime dîsa Apê Adil tearûdî teşlîhê bî. Yanê telefonê wî ji dest wî girtibîn, perê wî ji dest wî girtibîn. Her wiha yanê ewlekariyê ku hundirî yê ku girêdayî bajarê Efrînê agahiyên wî wan ji wê yekê hebî. Rixmî ku Apê Adil bi rêyê ku mixtarê ku li wê derê agahî dabî wana ku tearûdî şopdarê dibe û tearûdî meselen îsae dibe. Ema tiştek pêş neket. Ema duh demê ku derbasî nav erdê xwe dibe li gundê Feqîra erdê kal wê derhey derbasî wê derê dibe diçê nav erdê xwe ku darên xwe seke milk û mewalê xwe sevke tearûdî kuştinê dibe. Lê ema ku beriya ku bê kuştin bigihîne astê biçe ser dilovaniya xwe tearûdî lêdanê jî dibe. Eger niha em baş bişopînin û kesên ku li wê derê û kesên ku gurî tababê derbas kiriye, nas se kiriye, milê wî rast e, ciyê ku mermî lê ketiye, destê wî hatî şikandin. Îşkence xwariye beriya ku. Ne tenê ku em bêjin hemû mermî lê dane, destê wî hatiye şikandin. Baş e Dilbirîn, ji dîmenan jî hat xuyanî kirin ku ew kesên ku welatiyê bi navê Adil kuştine pelek danîne ser termî wî jî tê de dibêjin ev mal û milk neyê we ne, ev mal û milk neyê we ne û em ê bidin ser şopa we yek bi yek. Ev tê wateyê ku hîna hîna ew çete an jî ew niştecihên ku di nava Efrînê de Îro roj didin du welatiyên Efrînê û û dixwazin wê tevliheviyê ya zêde ya ku berê hebû carekê dîtir jî derxînin wek kiryara dubare bikin derheqê xelkê Efrînê de da ku tirsê di nava dilê wan de çêbikin? Rast e mamoste, ji xwe ew pel hatibî nivîsandin bi navê li ser hatibî nivîsandin bi navê şoreşgerên Zeytûnê. Dibêjin win kesên ku zîvirî ne win ne xwediyê erdê û ne xwediyê milk in. Em ê bidin pey we yek bi yek. Ew rast e. Yanê niha meselen em bêjin li gorî ewlekariyê hundirî li bajarê Efrînê heger çi kes dibe milav bê. Heger kesê ku hatiye kuştin zat ji xwe girêdayî cîhetin xarîcî ne ew jî sedemê wê hikûmet e. Yanê cîhaz emn el am ku li wê derê ne musayîtir e. Ji ber ku ev bi taybet mijarê Apê Adil ev heftiyek in hatiye yanê ketiye rojevê emn am de emn am. Ti tişt neqedimandiye. Başqetîrî wê niha piştî ku meselen kurê wî diçe pê bavê xwe dikeve ku nas bike bibîne li ku derê ye. Diçe gel mixtar ji mixtara dibêje ku bavê me hatiye kuştin. Em in av demê ku ew Dîfa Wetanî mudexele dikin diçin wê derê li gorî sîstemên ewlekariyê li gorî sîstemên cerîmê munezemê ku nêzîkatî nameşê kesek nêzî cenaze bibe heyanî tebaba şer'iyê karê xwe xilas dike. Ema em in am ew yek neqediman. Hêşt her kesek nêzî wê dibe wê cinazî bibe wê edilna bibe û edilê winda bike. Em in am yanê em kanin bêjin zanê ew çi kes in. Zanê ev kesê ku vê bûyerna diqewimînin, tevleviyê çêdikin, aramiyê xira dikin, em in am jî em kanin bêjin destekê ji wan re. Yanê ew kes dixwazin yanê em heger em bi şoreşê ve girê bidin vê bûyerên sûrecên ku diqewimin bi girêdayî vê kesên ku eşeîr xwestin milê Cizîrê dera tevlihevîkî çê bikin nikanîn ema li bajarê Efrînê di hundirî wan de ji bo tevlihevî çê bibe nerihetî çê bibe ji aliyên kesên ku zîvirîne û kesên ku li wê derê ema bi rastî ev bûyer hatiye çêkirin û tiştek dî ez bêjim ji doh ve ji muhafizê Heleb de bigir ji cihazên ewlekariyê yê Emin Am heyanê ku tu digînê bajarê Efrînê hemî kes telefonî ew ê dikin telefonî mixtar dikin dibên vê yekê bidin sekinandin. Ev tiştê ku hatiye belavkirin, ev tiştê ku tên li ser tewasul îctîmaî tê belavkirin bidin sekinandin, nehêlibin ku ev bûyer zêde were belavkirin. Baş e, Dilbirîn ez dixwazim vê pirsa dawiyê jî bikim. Ji xwe piştî vegera koçberan rêze kiryar an jî rêze sûc di derheqê welatiyên resen de çêbûn ya herî dawî jî kuştina welatiyê bi navê Adil bû. Hat îro roj yan jî di nava vê kêliyê de rewşa ewlehiyê li wan deveran çawa ye bi taybet li deverên Efrînê? Ji xwe rastî mamoste rewşê aramî dîsa ez bêjim nîne. Milet giştî yanê ketiye nav xefkekê de ku mesela wê çawa bibe, wê em ê çawa jiyan bikin, em ê çawa nêzî bibin. Yanê her kesek nerihetiyek di hundirê wan de heye. Bi tirs diçin nav karê xwe, diçin nav zeytûnên xwe. Bi rastî yanê tirsek heye. Em bêjin aramiyê ku sozdayîn hatiye ji aliyên munezemên hiqûqî yan jî aliyên hikûmeta Şamê de sozê ku hatiye dayîn tiştek pêk nehatiye. Yanê ragihandin li aliyekî bî ama rastiyê ku niha tê jiyankirin li aliyekê ye. Yanê pir ji hev dida mistebed e û yanê tiştekî bi navê aramiyê em bêjin tune li wê derê. Xapkek tirsek di hundirî dilê her kesekî de heye. Baş e. Gelek spas welatiyê ji gundê Şîtka yê Efrînê Dilbirîn Mihemed ku te zanyariyên dawî bi me re parve kir. Gelek spas bo te.